Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext em xelekeke nû ya bernameya Kurd Connection ya ku bi awayekî zindî li ser kanala NRT û platformên Dengê Amerîka tê belavkirin ji we bînerên hêja re pêşkêş dikin. Silav û rêzên min Salih Demîcer û hevkara min Befra Nûrî. لە بەرنامەی ئمڕۆدا دۆخی هەنووکەیی ئێراق و دوایین لێدوانی ئۆردوغان سەبارەت بە ئۆپراسیۆنی سەربازی بۆ سەر باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریا دەخەینە بەر باس. ئەم هەروەها. ئەنتۆنی بڵینکێن وەزیری دەرەوەی ئەمریکا و یەنس ستۆڵنبێرگ سکرتێری گشتی ناتۆ متمانەی خۆیان سەبارەت بە ئۆکرانیا و ناتۆ دەربڕی و گوتیان ئۆکرانیا ئەمریکای دڵنیا کردووەتەوە کە سیستمە مووشەکییەکانی ئەمریکا لە دژی خاکی ڕووسیا بەکارناهێنێ. هەروەها وەزیری دەرەوەی ئەمریکا گوتی دژی هەر جۆرە هێرشێکی سەربازی تورکیایە بۆ سەر ناوچەکانی ژێر کونترۆڵی کوردەکان لە سووریا و گوتیشی هێرشەکان دەبێتە هۆی ناسەقامگیری زۆرتری ناوچەکە و مەترسی بۆ سەر هێزەکان لەو ناوچانەدا دروست دەکا. ستۆڵتێنبرگ ڕۆژی چوارشەممە گوتی خەریکی ڕێکخستنی کۆبوونەوەیەکە بۆ بەرپرسانی باڵای فینلاند و سوید و تورکیا بۆ ئەوەی هەوڵ بدەن ناڕەزایەتییەکانی ئەنکەرە بەرامبەر بە ئەندامبوونی وڵاتی سوید و فینلاند لە ناتۆدا چارەسەر بکەن. ئەو گوتی لە نیگەرانییە ئەمنییەکانی تورکیا تێدەگات و هەوڵ دەدەن داواکارییەکانی تورکیا بخەنە بەر باس. لێدوانەکەی بڵینکێن دوای ئەوە دێت کە بەڕێوبەرایەتی بایدن دەڵێ ژمارەیەکی کەم لە سیستمی موشەکی بە تەکنۆڵژیای بەرز و مەودا مامناوەند دەنێرێ بۆ ئۆکرانیا کە چەکێکی گرینگە و سەرکردەکانی ئۆکرانیا بۆ وەستاندنی پێشکەوتنەکانی ڕووسیا لە ناوچەی دۆنباس سوور بوون لە داواکردنی. هەروەها فینلاند و سوئید بەهۆی نیگەرانییە ئەمنییەکانەوە لە شەڕی ڕووسیا دژی ئۆکرانیا مانگی ڕابردوو داوای ئەندامێتیان لە ناتۆدا کرد، بەڵام ڕەجەب تەیب ئۆردوغان سەرۆککۆماری تورکیا ناڕازی بوو بە ئەندامبوونی ئەو دوو وڵاتە و دەڵێ ئەوان کار بۆ بەرەنگاربوونەوەی هێزە کوردییەکان ناکەن کە ئۆردۆغان بە تێرۆریستیان دەزانێ. بڕیارە سەرۆکی ئەمریکا جۆ بایدن و ئۆردۆغان و هاوتاکانیان لە ناتۆ 28 و 30 مانگی شەش لە مەدرید کۆببنەوە. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan roja Çarşemê got welatê wî di armanca xwe xwe de bo avakirina herêmeke tampon ya sê kîlometrî li sînorê xwe yê başûr derbasî qonaxeke nû dibe. Herêm ji aliyê Rêveberiya Xweser ya Kurdên Sûriyê ve tê kontrolkirin û Enqere dibêje ku ew ji bo êrişên dijî Tirkiyê tên bikaranîn. Recep Tayyip Erdogan di civîna Parlamenterên partiya xwe de li Enqerê got, bajarên Til Rifet û Minbicê wekû armanc tên binavkirin û got, Tirkiye dê wan ji terorîstan paqij bike. Her du navçe ji aliyê navçeyê ji rojavayê Çemê Furatê ve li herêma sereke ya di bin kontrola Kurdan de ew aliyê çemê rojhilatê Çemê Furatê ye. Ji bo zanyariyên bêhtir li dor vê mijarê niha hevkara me Ozlem Yasak ji pêş Kongresa Amerîkayê bi me re ye. Dem baş Ozlem, te îro çi di vê derbarê de çi agahiyên nû hene? Dem baş Salih, em dikarin bêjin ku li Washingtonê ser mijarê gelek daxuyaniyên fermî her wiha gelek nîqaşên tund û gotûbêjên girtî yê li paş deriyên girtî li Washingtonê berdewam dike. Wekî hûn tê zanîn herî dawî do çarşemiyê Wezîrê Karê Derve yê Amerîka Antonio Blinken di daxuya preskonferansekî de dijberiya xwe ya ser vê operasyona Tirkiyê bi zimanekî zelal eşkere kir û her wiha peymana agirbestê ya cotmeha 2019 ku Tirkiye aliyekî raste bi bîr xist. Lê karbidestên çavdêrên siyasî yên li Washingtonê dibêjin ku Tirkiye bi taybet jî Serokê Tirkiyê Tayyip Erdogan ji ber rewşa ku bi şerê Ukrayna û Rûsya derketiye ortê di berjewendiya xwe de bi kar bîne û aloziyên navneteweyî ji derdixîne ji ber ku dixwaze di pêvajoya hilbijartinên pêştem yê Tirkiyê de krîza aborî li navxweyê Tirkiyeyê bi bîr bixe. Lê ne Washington ne jî paytextên Rojavayê dixwazin vê derfetê bidin Erdogan û wekî piştgirên wî xuya bikin. Belê Ozlem, baş e li Washingtonê yanî helwest diyar e ku ew naxwazin operasyoneke wiha bibe. Lê gelo eger hat û em dizanin ku Tirkiye rij de di vê derbarê de, eger hat û Tirkiye bi rastî li ser erdê operasyonek bi rê ve bir, wê demê Washington dikare çi bike? Belê Salih, di vê mijarê de bi rastî em dikarin bêjin li gor çavdêrên siyasî û pisporên ku em di wan re dipeyvin dibêjin ku helwêsta rêveberiya Joe Biden hîna ne zelal e. Wekî ku me bi berdevkê Koalîsyona Navneteweyî ya Dijî DAIŞ'ê Kolonel Miles Kiggans re peyvî, Kolonel Kiggans dibêje ku Bo niha rêvebiriya Biden dixwaze ku rêkên dîplomatîk derxîne li pêş Tirkiyê lê tevî ku Amerîka dijberiya xwe berê jî diyar kiribû Tirkiye sê operasyon anîbû karanîbû. Ew bawer nakin ku Tirkiye operasyonek li ser herêmên ku hêzên Amerîkî hene bike lê tevî ku vê dibe ku hesabên Tirkiyê xeteriyek pêk bîne dijî şerê DAIŞ'ê ya li herêmên Kurda û her wiha Miles dibêje ku Washington hewl dide ku Tirkiye ji ser rê bixîne ku operasyonek leşkerî li herêmên Kurda li dar bixe. Her wiha Em dikarin bêjin ku analîstê payebilind Ellen Makowski jî ji me re ji Dengê Amerîka re got ku helwesta rêvebiriya Biden ne zelal e lê li gelemperiya li Kongresa Amerîkî gelemperiyek nerazîbûnek gelemperî ya dijî daxuyaniyên Tirkiyê hene. Baş e Ozlem yanî ev ev nezelalbûna han dikare çi em bibêjin derfetê ji Tirkiyê re Çê bike ku bi rastî jî êrîşeke wiha bike, her çendî ku anha Tirkiyê behsa du herêmên din dike, Minbic û Til Rifetê ku rastî jî hêzên Amerîkî bi awakî pratîkî ser erdê nînin li ters berevajî aliyê rojhilatê Çemê Fûratê. Belê Salih, bi rastî gelek pispor, em vegerin ser daxuyaniyên Kolonel Kiggans, ew dibêje ku Tirkiye dixwaze vî derfetê û nerazîbûnên Amerîka û Rojavayî dizane, ji ber ku îhtimal e ku Tirkiye ji wir dest pê bike lê di demdirêjiyê de ber bi rojhilata Firatê were û ev jî şerê dijî DAIŞ'ê li herêmê metirsiyek zêdetir derxîne ji ber ku Kolonel dibêje ku her cureyekî êrişê li ser bi taybet Hêzên Sûriya Demokratîk ew ê kanîna wan di şerê dijî DAIŞ'ê de asteng bike û ev jî bo tevahiya cîhanê û Rojava ew ê xeteriyek çêke li Tirkiye ew ê vî hewlên xwe bidomîne bi taybet jî ji ber rewşa navneteweyî ku bi şerê Rûsya û Ukrayna derketiye ortê. Belê Ozdem her çendî ku ew dibêjin wê ew metirsiyekê çêke Tirkiye dibêje ew herêm wê parastina sînorê Tirkiye ji aliyê başûr ve bike. Ozlem Yasak tê ji pêş Kongresa Amerîka û Merhabayî gelek spas. Dem baş. Her di derbarê gefên Tirkiyê ne operasyoneke leşkerî li Sûriyê ku Erdogan doh di kombûna AKP'ê de gotibû, peyamnêrê me li Enqerê raportek amade kiriye ka em bi hev re lê temaşe bikin. Durmadan, dinlenmeden yolumuza devam ediyoruz. Li Tirkiyê Desteya Ewlekariya Netewî MGK di civîna herî dawî de li ser operasyona herêmên Bakurê Sûriyê rawestiyabû. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî roja çarşemê di civîna grûba AKP'ê de gefên operasyona leşkerî ya nû kir. Erdogan got, Em ê gaveka din bavêjin, li sînorê başûrê xwe 30 kîlometre herêmeka ewle damezrînin. Em ê li Til Rifat û Minbicê paxijî çêkin. Operasyon di rojeva opozisyona Tirkiyê de jî ciyekî girîng digire. Şeş partiyên Îtifaqa Millet di 29 Gulanê 2022 de piştî civînê deklarasyonek weşand. Di deklarasyonê de wiha hate gotin, Di civîna MGK'ê de li ser operasyona Bakurê Sûriyê hatiye sekinîn. Ewlekariya Tirkiyê ji bo me gelek girîng e. Lê Tirkiye ana ketiye pêvajoya hilbijartinê. Heke bi vê operasyonê desthilatî dixwaze siyaseta navxweyî biqulipîne, em ê jî dijî viya derkevin. Pisporên Rojhilata Navîn jî gava li ser vê operasyonê disekinin dibêjin Erdogan dixwaze ku bi vî aloziyê dirust bike û di hilbijartinê de serkeftinekê bi dest bixe. Bütün operasyonların yani AKP döneminde yapılan operasyonların ve bütün dış politika hamlelerinin hepsinde bir iç politika boyutu da var. Tabii ki yani genelde Erdoğan yönetimi zaten bunu uzun iktidar dönemi boyunca öğrendi. Yani iç ve dış politikayı bir şekilde hani ilişkilendirmeyi, kendi bekasıyla, politik kazancıyla örtüştürmeyi zaten hani yürütüyor. Bu çok geleneksel bir politikası. Artık çok tanıdık bir politika. Ha bir de şöyle bir durum olabilir. Şimdi AKP çok hızlı oy kaybediyor. Ee, yani bir hükümet değişikliği e, belki de Türkiye'deki güvenlik bürokrasisinin e, önümüzdeki süreçte elini biraz zorlaştırabilir. O yüzden de eğer AKP önümüzdeki seçimlerde e, iktidarı kaybedecekse şimdiden e, bir ön alma. Li Tirkiyê gelek rêxistin û partiyên siyasî li operasyona Bakurê Sûriyê bi fikar temaşe dikin. Partiya Demokratîk ya Gelan HDP van gotinên Erdogan bi tundî rexne dike û radigihîne ku Erdogan dixwaze li Sûriyê herêma ku herî zêde aram e wê derê tevlîhev bike. Parlamenterê HDP'ê Mehmet Ruştî Tiryakî ji bo Dengê Amerîkayê qise kir û hestê xwe wiha vegot. Îdlibê û her bajarê din an jî şer dîsa dewam dike. Ji ber wî em bêjin ev operasyon bibe çareserî ji bo pirsgirêka Kurd ya ji bo pirsgirêka Sûriyê ew ê nebe çareserî. Pekî armanca akp û MHP çi ye? Akp û MHP roj bi roj raya wan kêm dibe. Yanî desteka gel kêm dibe, roj bi roj kêm dibe. Her kes viya dibe. Yanî hilbijartina 2015 de di yekê mijdarê de nêzî 50% ray standibû AKP. 2018 de nêzî 40% ray standibû. Lê belê her kes dibîne îro eger hilbijartinekî bê çêkirin AKP nikare 30% jî ray bistîne. Wezîrên Karên Derî yê Rûsyayê Sergey Lavrov li gel şandeyeka leşkerî wê bê Tirkiyê. Li gorî çavkaniyên dîplomatîk tê amajekirin ku Rûsya li Ukraynayê ketiye nav tengasiyeka mezin. Li ber wî jî dixwaze ku li gel Tirkiyê peywendiyê xwe xurt bike. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Kurdên Sûriyeyê, hevalbendên Amerîka li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi xem in li dor gefên Tirkiyên operasyoneke leşkerî li herêmê ji bo damezrandina herêmeke tampon ya 30 kîlometrî. Raporta peyamnêrê me li Qamişlo agahîn bêhtir hene. Gefên Tirkiyê bi operasyoneke nû li ser herêmên Kurdên Sûrî berdewam e. Tevî hişyariya Amerîka ji bo Tirkiyê ku heger êrîş dijî Hesedê pêk anî dê li rastî sizayan bê û dê ziyaneke mezin bigihêje têkiliyên her du aliyan. Lê heger ev êrîş pêk hat dê Hesedê û Rêveberiya Xweser çi bersivê bidin? YPG got hêza serekeyî ya Hesedê dibêje, Heger êrîş hat û pêk hat, tê wateya ku hemû peymanên agirbestê di navbera wan û Tirkiyê de têk diçin. Berdevkê YPG'ê Nûrî Mehmûd ji Dengê Emerîka re dibêje ku hêzên wan dê vegerin xetê cudekar û berevaniyê ber herêmên xwe de bikin. Vê carê pêwîst dike em wek ku me DAIŞ di Kobanî de şikand, gerek dike em li artêşa Tirk jî bişkînin. Di vê de biryarbûyîna me, tecrûbeyên me û xwerêxistinkirina me li gor wê nehatiye çêkirin. Lê belê hedefa me ne êrîş e. Hedefa me ne şer e. Eger ku hat êrîş li ser me hat kirin di îtarê parastina rewa de wê şerekî cuda bê kirin. Li aliyekî din, Rêveberiya Xweser a Demokratîk ya Bakur Rojhilatê Sûriyê dibêje ku êrîşa Tirkiyê tê wateya pêkanîna Tirkî tawaneke şer dijî pêkhateyên herêmê ber bi çavê cîhanê û bihaneyên Tirkiyê yên ewlekariya niştîmanî ne rast in, dê ew bi hemû hêza xwe berevaniyê bikin. Nutalib muessesat el-Umem el-Muttehide. Em ji saziyên Neteweyên Yekbûyî daxwaz dikin ku bi erk û berpirsyariyetiyên xwe derbarê binpêkirin û êrişên Tirkiyê li ser xaka Sûriyê rabin. Her wiha divê hêzên garantor berpirsyariyên xwe derbarê agirbestê bi cih bînin û sinûrekî ji kiryarên Tirkiyê re bînin. Pêwîst ku bi biryarekî nêvdewletî hêzên nêvdewletî li deverê bi cih bînin ku rê li ver binpêkirinê Tirkiyê bigirin. Terdع Turkiya an istifzazatiha. Kolana Qamişlo bi hemû pêkhateyan jî bitirsin. Nexasim got devera çavrê got dê armanc bibe bi kûrahiya sîh kîlometre û ev tê wateya ku hemû deverên Kurdan li Sûriyê jêr gefê de ye. Melek ajokereke ji Qamişloyê ye. Dibêje, heger êrîş pêk hat dê ew ê ber xwe bidin û ji xaka xwe dernakevin. Vir da ez çûme devereke dî wê qîmetê min hebe? Na. Erebî dibêjin dibê min dila min dar û qelmiq dar û ez ji axa xwe dernakevim ê min. Çi dikê ber bikê. Dagir dikê ber dagir kê. Li vir dixê, li wir dixê. Gelek cara li vir xist. Ez ji Rojava derneketim. Ez dernakim û va ez tê de xitiyar bûma. Li herêmên Kurdên Sûriyê pênc kampên derbider û koçberan hene. Li ser dirêjahiya şerê navxweyî li Sûrî bi sedhezaran xelkên Sûrî ji deverên navxwe û yên jêr kontrola Tirkiyê de xwe li herêmên Kurdên Sûriyê yên bi ewle girtibûn. Operasyonên Tirkî dê aramiya herêmê têk bibe û paşeroja nêzîkî yek milyon derbiderên yên di kampa û yên di nava bajara de wê ne diyar be. Serokê Tirkiyê dibêje ku bi kûrahiya sîh kîlometr dê di armanca operasyonê de be. Tê wateya ku Kurdên Sûriyê dê derbiderî herêmên ku careke din şaneyên DAIŞ'ê lê aktîv in, nexasim ku bi êrîşa Tirkiyê re DAIŞ'ê sûdê digre. Kurdên Sûriyê dibêjin ku dê ew lê rastî du êrîşan werin, ji bakur Tirkiyê, ji başûrî devera wan jî şaneyên DAIŞ'ê. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo. Her di çarçoweya gefên xwe de Tirkiye doh êrîşek li başûrê rojhilatê bajarê Kobaniyê jî pêk anîbû di demekê de ku wan navçeyan ew xelkê wan navçeyan ditirsin ku operasyoneke leşkerî ya Tirkiyê bibe sedema derbiderbûna wan. Ji bo agahiyên bêhtir di vê derbarê de derbarê operasyoneke Tirkiyê li Minbic û Til Ref'etê niha peyamnêrên me li Kobanê Mehmûd Balê û li Enqerê Eyûb Demîr Bi me re ne. Dem baş we we her duwa re jî. Eyûb te çi zanyariyên nû di vê derbarê de hene di derbarê vê operasyona plankirî ya Tirkiyê de? Salih ji xwe Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan her civîna xwe de behsa operasyonê dike. Lê ev operasyon wê çi wextî çêbe, çawa çêbe ew dibêjin ku dibe ku hema katekê de ev operasyon çêbe. Yanî vî alî de rastî têdî operasyon li Tirkiyê her çiqas tê gotûbêjkirin jî hin li gorî hin çavkaniyan tên diyarkirin ku heke operasyoneka wiha li Tirkiye yanî Tirkiye operasyoneka wiha çêke Wê bandoreka gelek xirab li ser hilbijartina Tirkiyê çêke. Ji bo ku dem kêm ma ji bo hilbijartinê, salekê kêmtir hima ma wext derdikeve pêş. Opozisyon di vî warî de gelek bi fikarî ye. Dibê opozisyon mesela behsa ew ê dike, dibêje ku desthilatî dixwaze ku bi vê operasyonê rewşa hilbijartinê bigore. Ji bo ku dengê wî her ku diçe kêm dibe akp li ber wî jî operasyoneka wiha derdixîne pêş. Di aliyê din de jî gelê Tirkiyê jî rastî di nav hinekê fikarê de ye. Ji bo çi bêjim hema di dê rewşa aboriyê qeyreneka mezin de ye. Danûstandina de her tiştan de di warê dîplomasiyê de ev operasyon dibe ku tesîreka nebaş li ser rewşa Tirkiyê hem aborî hem jî dîplomasiyê de derxîne pêş. Ji bo wî jî tevahî wexta ku em didin ber çav ev operasyon Desthilatî her çiqas derxîne pêş jî lê gelê Tirkiye an jî opozisyon wisa temaşe nake. Belê ez vegerim cem te Eyûb biçim cem Mehmûd. Mehmûd li wan navçeyan cihê ku tê de em bibêjin hindek êrîş bûne ez bawerim ji doh de hinek êrîşên din jî piştî êrîşa ku li em bibêjin li wê kompaniya Lavarc ya Frensî ya Çemento li Çelebiyê bûyî. Agahiyên dawî di vê derbarê de li cem te çi ne? Belê dem baş. Ji xwe ji duhu da êrîşê dest pê kiriye. Êrîş ji duhur da xurttir bûn. Berê êrîşên Kurd hebûn lê normal bûn. Duhu êrîşê zêde bû. Wekî we gotî li dor kargeha Lavarj ku berê barîgeha leşkerî ya herî mezin a koalîsyona Amerîka bû li Rojhilatî Bakur Rojhilatî Sûriyê niha ji xwe boş e lê diho hinekî topbaran li derdora wê barîgehê ket. Xelkê deverê metirsîdar in yanî ji operasyoneke nû. Di diho pêşketinekî nû jî di vê deverê de çêbû ku cara yekê ye bajarê Girê Spî tê topbarankirin. HSD ji aliyê xwe ve got ev êrîş ne ji aliyê me de çêbûye. Çar rokêt li navenda bajarê Girê Spî ketin diho di encam de qurbanî jî hebûn lê ti kesî ev êrîş hilnegirt ser xwe. Li gundên sînor di navberê Girê Spî û Kobanê de Ji duho de êrîşên Kurd berdewam in li gundê Tezelê û Qertel li wan derana topbaran bi çekê giran hene. Îro ji sibehê li eniya şer li Mimicê navbera Mimicê û Cerablusê jî şerek derket. HSD ragihand ku di encama wî şerî de. Du çekdarên bi ser Tirkiyê ve hatin kuştin û ev êrîş têk çû. Lê her alozî li ser sînorê di navbera Xelkê Kobanî hat derbarê van operasyonan de, di derbarê van pevçûnan de, van êrîşan de çiqas bi xem in û çi metirsî di nav xelkê de bi taybet ji bo van ewên di rojên dawî de heye eger tu bi kurtî bersiva min bidî. Jixwe xelk herkî şora û gotina operasyonê dibe tê bala wan kuştin, tê bala wan koçberî, karê wan tê rawestandin. Xelk pir metirsîdar in ji vê operasyona nû. Jixwe berê xelkê Kobanê di vê mijarê de tecrûbelî ne. Şerê li dijî DAIŞ û şerê dijî grûpên çekdar. Tirsa herî mezin ji koçberiyeke nû ye, ji wêrankirineke nû ye. Bajarê Kobanê piştî wêrana mezin di şerê DAIŞ de îro dîsa li ber metirsiya wêran wêraneke dînê ye, li ber metirsiya şerekê dînê ye. Xelkê Kobanê demê tu tey nav bajêr tu diyar e karê xwe rawestandiye, Sûkên bajêr sekinî ne, xelk gelkî metirsîdar e. Belê. Belê Eyûb yanî eger em bidin ber çavan ku Amerîka helwesteke diyar û aşkere li dijî operasyoneke wiha nîşan da ku dibêje wê seqamgiriya herêmê ji nav bibe eger operasyon dest pê bike û tu jî dibêjî ku opozîsyon dibêje renge operasyoneke wiha ziyanê bigihîne hilbijartinan. Gelo tê wê wateyê ku ev tenê propaganda ye ji ber hinekan berê behsa vê yekê jî dikir ku tenê Erdogan wiha propagandayekê çêdike ji bo operasyonê ne wê rastî li ser erdê operasyonê bike. Salih hema bêjim rastî min digel hin pispora jî yanî pisporê Rojhilata Navîn yê dîplomatîk jî qise kir. Hema hema çi dibêjin zanî dibêjin ku heta niha yanî Siyaseta Tirkiyeyê ya der piranî Erdogan an jî akp ji bo berjewendiyên partiya xwe an jî ji bo berjewendiyên xwe bikaraniye. Yanî wek mîna siyaseteka hundir bikaraniye. Ji bo wî jî ev operasyon jî ji vî cudatir nîne. Yanî vê derê de evana tê qisekirin. Di aliyê din de jî dîsa wek berê jî hate amacekirin di vê operasyonê de ya herî girîng ew e ku Amerîka çi dibêje, di aliyê din de Rûsya wê çi bibêje? Yanî çavê Tirkiye ana li ser vê derê jî diçe û tê. Heştê vê mehê de Lavrov li ger şandeyeka leşkerî wê bê Tirkiyê li vê derê hin danûstandina bikin. Jixwe jixwe ev jî ev jî xaleke ji bo di di wek bê Tirkiye hinekî vê xalê bi renge hinek dibêjin bi kar tîne ku Di demekê de ku Amerîka li dijin rengek Rûs bêdeng bimînin di vê demê de bi awayekî taybet herhas dema me nema bi we re gelek spas ji bo we peyamnêrê me li Enqerê Eyûb Demîr û peyamnêrê me li Kobanê Mehmûd Balî gelek spas. Bernama Heftreng bernama kunerî ya beşê kurdî li Dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin. Ji bo erêkirina endamtiya NATO'yê Tirkiye gelek daxwazan ji Swîd dike û yek ji wan daxwazên wê ew e ku Swîd nivîsgeha Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê bigire. Ji bo agahiyên bêhtir li dor vê yekê niha hevkarê me Dexîlê Şemo ji Stockholma paytext bi me re ye. Dem baş Dexîl, nûneratiya Rêveberiya Xweser li wir di vê derbarê de çi dibêje, behsa çi dikin? Ew berî her tiştî wan daxuyaniyek hebû, her çend daxuyaniyek nivîskî nebû lê berî çendekî ez digel nûnerê Rêveberiya Xweser lêre li Stockholmê kak Şiyar Elî axiftim li ser ragihandinên duh yên Wezîrê Derve yê Amerîkî ew dibêjin baweriya wan ew e ku ew ragihandin ne bes in, diyar e li gor gotina wan, li gor têgihiştina wan ew bi Rûsa re axiftina û çirayê kesik jî dane Tirkiye ji bo êrîşekê bike û ew dibêjin êrîş wê bibe û mebesta êrîşê jî ne bi tenê Kurdên Rojava ne, Kurdên Bakur û Rojhilatê Sûriye ne, belku mebesta wan tevaya Kurdin, dijminatiya tevaya Kurdan e, ew helwêstê wan ê giştî ye ku niha tê gotin li ser mesela. Ev êrîşa ku Tirkiye dixwaze bike û bi taybetî jî wê kampê ku tê gotin ku Tirkiye dixwaze ava bike di herêmên Bakur û Rojhilata Sûriye de ji bo penaberên Kurd vegerîne. Wekî min gotî helwêsta wan ev e ne razî ne û dikarin Amerîkî dikarin karekî zêdetir bikin, Amerîkî dikarin rawestînin lê niha diyar e nakin û çirayê kesik ji bo karekî wisa standine. Baş e Dexîl her girêdayî daxwaza Swêd bo endamtiya NATO'yê û redkirina Tirkiyê di vê derbarê de Kurdên Swêdê çi çalakî di van rojên dawî de kirin? Ti nêzîkbûn di navbêna wan de çêbûye? Ew dikarin di vê derbarê de çi bikin li gor ku te şopandî bi wan re? Helbet tevaya Kurdan ne razî ne li ser vê mesela ku Tirkiye wê endametiya Swêdê red dike. Ev tiştekî giştî ye, tev ne razî ne lê herêkî baweriyeke xwe heye. Bo nimûne yanî ew dixwazin ji bo vêna karekî wekî platformekê damezrînin ji bo baweriya tevaya Kurda yek be li ser mesela daxwazên Tirkiye çiku dibêjin eger Swîd daxwazên Tirkiye her daxwazeke Tirkiye dike bi vî rengî qebûl bike ev şikestinek mezin e ji bo demokrasiyetê. Îca ew dixwazin zû zû wan xwe bigehînin partiyên siyasî yên vir bi taybetî jî Sosyal Demokratan û Partiya Liberal ku piraniya Kurdan piştevaniya wan dikin û hindek helbet Partiya Çep jî dixwazin platformekê deynin ji bo ku baweriya wan bibe yek, ji bo ku gotara wan bibe yek, xwe bigehînin wan partiya. Daxwazên Kurdan çi ne li ser di vê mijarê de? Wekû dibêjin bi şêweyekî nerm bêjin Swîdiyan ku ev em Kurd in li vir û em dikarin bi vî rengî dengê xwe jî bidin we. Ji bo serketina welê dixwazin û ez jî hajî hindê hebe ku hûn di vê di vê mesela NATOyê de ziyanekê negehînin Kurda yanî Kurda neêşînin bi şêweyê ku Tirkiye dixwaze. Ev duh em li civînekê bûn jimareke mezin a nabêjim jimarek belkî deh duwanzdeh navdarên Kurda li vir li Swîdê ew ên ku zû de li vê derê ne û ew ên nûnerên hinek partiyên siyasî jî Gotina wan ev bû dixwazin platformekê pêk bînin wê wan pêş xwe daniye li rojên dahatî civînekê bikin çiku çend meh mane ji bo hilbijartinên Swîdê. Belê dexêl belkî ev bû zêdetirî hefteyekê tu li wê derê vê mijarê romal dikî ez jî tim her carekê bi te re diaxivim vê pirsê ji te dikim ji ber em bi rastî jî cîhan tev de li benda bersiva wê ye. Ti helwesta fermî ya Swêdê niha te yanî Swêdê ti helwesteke fermî daye yan ti daxuyaniyên fermî dane derbarê ew guftûgoyên wan bi Tirkan re, derbasbûna NATOyê? Nexêr heta niha bi fermî tiştek nehatiye gotin. Bo nimûne her berî çend deqîqeya bes berî em dest bi bernama xwe bikin. Yekî Swîdî li vir bû ew hat ji me xwest gotî hûn çi kes in? Me gotî em ji bo dengê me lê kar dikin û me Raport heye. Gotî ez yek ji siyasetvanên Sosyal Demokrat im. Me gotî em gelekî dixwazin were em digel te paxivin. Gotî li ser çi we divê min? Gotî li ser mesela NATO û redkirina Tirkiye. Gotî nexêr ez li ser vê meselê naaxivim û keş me naaxive. Yanî bi giştî wekî min gotî heta niha çu helwêstên fermî nînin û ne kes jî ne amade ye. Lê hinek ji wana jî lê dijî wê ne, lê dijî endametiya NATO ne. Gelek ji wana dibêjin ne wextê hindê ye, çi xeterî li ser me nîne lê Dexîlê Şemo, hevkarê me ti ji Stockholma Swêdê bi me re bûye, gelek spas ji bo dema. Dengê Emrîka, çavkaniyeka pêbawer ya nûçe û agahiyan. Bi rêya malper û platformên mîdya civakiya Dengê Emrîka, bala xwe bidin pêzanîn û nûçeyên cîhanê. Rêvebirê FBI Christopher Wray dibêje wan êrîşeke înternetê ya plankirî li ser nexweşxaneyeka zarokan ya Bostonê têk bir ku ji aliyê hakerên ku hikûmeta Îranê piştgiriya wan dike ve hatibû plankirin. Wray roja Çarşemê li konferanseke ewlekariya înternet ya Zanîngeha Bostonê got ku çavkaniyeke îstîxbaratî ya hevalbend ku navê wê diyar nekir, ew li dor êrîşa dîjîtal a plankirî agadar kirin. Wî got ku FBI havîna borî agadariyên ku ji nexweşxaneyê re pêwîst bûn dabîn kirin da ku rê li yek ji êrîşên herî xirab ên înternetê bigire. Berpirsê FBI. Di axaftinake berfireh de ronî da ser gefên înternetê yên Rûsya, Çîn û Îranê û pêwîstiya hevkariya di navbera hikûmeta Amerîka û kerta taybet. سەرۆک جۆ بایدن لە کۆتایی کۆبوونەوەیەکدا لەگەڵ بەرهەمهێنەرانی شیری منداڵی ساوا بۆ چارەسەرکردنی کەمی ئەو بەرهەمە لە سەرانسەری وڵاتەکەدا لە وەڵامی پرسیاری پەیامنێران سەبارەت بە کەمتەرخەمی بەڕێوبەرایەتیەکەی لە دابینکردنی شیری ساوایان پێداگری لەوە کرد کە بۆ ماوەی نزیکەی دوو مانگ ئاگادار نەکراوەتەوە لەو قەیرانە. بەڕێوبەرایەتی کومپانیای شیری منداڵی ساوا لە کۆبوونەوەکەدا بە مێوانداری بایدن بە سەرۆکی ئەمریکایان ڕاگەیاند کە داخستنی کومپانیایەکی گەورە ئەو بەرهەمەی لە مانگی کۆمپانیایەکی گەورەی ئەو بەرهەمە لە مانگی دوودا کاریگەری بەرچاوی هەبووە لە کەمبوونەوەی شیری ساوایان لە بازاڕەکاندا. بەرپرسên polîs dibêjin çar kes di gulebarana avahiyeke saxlemiyê ya Tulsa ya Oklahomayê de hatin kuştin. Cîgirê Serokê Polîsê Tulsa Eric Deloireş hejmara kuştiyan roja Çarşemê piştrast kir di pêla dawiya tundûtijiya çekdariya girseyî de li seranserî welêt diqewimin. Wî her wiha got kesê êrîşker hatiye kuştin, her wiha got ku sedema êrîşê ne zelal e. Sîstema tenduristiyê ya San Francis roja Çarşemê piştî nîvro kom xaniyên xwe girt ji ber rewşa li avahiyê, avahiya saxlemiya Natalie. Avahiya Natalie navendeke niştergeriyê ye û navendeke tenduristiya pêsîrê vedihewîne. سەرۆک جۆ بایدن ڕۆژی سێشەممە مێوانداری گروپی مۆسیقای BTS ی کرد بۆ ئەوەی هۆشیاری خەڵک سەبارەت بە جیاکارییەکان لە دژی خەڵکی ئاسیا بەرز بکاتەوە. سپێتێد یان گروپی حەوت کەسی دیارترین گروپی مۆسیقای کۆریای باشوورە کە دوو جار کاندیدی خەڵاتی گرامی و کۆمەڵێک خەڵاتی مۆسیقای ئەمریکی بەدەستهێناوە و بە شێوەیەکی بەرچاویش جێگای سەرنجی گەنجانی ئەمریکان. گروپی مۆزیکی BTS لە هەموو شوێنێکن، بۆ پتر لە 3.6 ملیار جار سەماکانی گروپی کەی پۆپی سەرنجڕاکێش لێدراون، هەر لە سیئۆلی شاری ئەم گروپەوە هەتا دەگاتە هەوادارانی لە سۆماڵ. ڕۆژی سێشەممە باندی BTS چالاکیەکانیان هێنا بۆ کۆشکی سپی و لە دواڕۆژی چالاکیەکانی مانگی کەلەپوری ئەمریکایەکانی بە ڕەچەڵەک ئاسیایی و هاوایی و هەروەها پاسیفیک لەگەڵ سەرۆک جۆ بایدن کۆبوونەوە. ئەمە شەرەفێکی مەزنە کە بانگهێشتی کۆشکی سپی کراوین بۆ وتوێژکردن لەسەر مەسەلە گرنگەکانی پەیوەست بە تاوانەکانی ڕق و کینە دژ بە کەسانی ئاسایی و هەروەها ئاوێتەبوونی کەسانی ئاسایی و هەموو جۆرەکان. شیکاری کۆریا، ژان لی لە سەنتەری وڵسن دەڵێت، ئەمە کارێکی ڕژدە بە ڕەچاوکردنی پلاتفۆرمە گەورەکانی ئەم گرووپە، هەروەها هەڵکشانی ئاستی ڕق و کینەی تاوانەکانی دژ بە کەسانی ئاسیایی لە ئەمریکادا. بە ڕوونی ئەمە هەڵوێستێکە ئەم باندە میوزیکە دژ بە سیاسەتی فەرق و جودایی گرتویانەتە بەر. جا بە دڵنیاییەوە دەنگیان دژ بە ڕق و کینەی بەرامبەر کەسانی ئاسیایی بەرز دەکەنەوە، ئەوەی دووچاری بوونەتەوە و ئەوان ئەم ڕق و کینەیە لە کەسانی هاوشێوەی ئەندامانی ئەم باندە میوزیکە ڕوودەدات بەدی دەکەن. ڕاستە هیچ کەس لە ئێمە لەوان ناچێت، بەڵام ئەوان سەرنجڕاکێشن و بە دڵنیاییەوە ئەوان لە ژیانی ڕۆژانەیاندا لە من و تۆ دەچن. ئەوان دەزانن کە دەشێت لە هەر ساتێکدا بێت لە ئەمەریکادا بکرێنە ئامانج. کاتێک گروپی BTS قسە دەکەن هەواداران گوێ دەگرن. ڕۆژی سێشەممە بە سەدان کەس لە بەرگەرمای سوتێنەردا لە دەرەوەی دەروازەکانی کۆشکی سپی گردبوونەوە بۆ ئەوەی چاوێکیان بەم باندە مۆزیکییە بکەوێت. لە ساڵی 2020 دا ئەم گروپە یەک ملیۆن دۆلاری بەخشییە بزوتنەوەی ژیانی ڕەشپێستان گرنگە و هەروەها یەک ملیۆن دۆلاریشیان لە هەوادارانیان کۆکردەوە. ئاری، ئەوەی دانیشتوویەکی ویلایەتی مێرێلەندە بە چەند کاتژمێرێک زووتر گەیشتە جێ بۆ ئەوەی چاوی بەو باندە مۆزیکییەی لای پەسەندە بکەوێت. من پێم وایە بۆ من وەک ئامریکاییەکی بە ڕەچەلەک ئاسیایی، دەبینم خەڵک داکۆکی لە یەکتری دەکەن. کەسانی وەک گرووپی موزیکی BTS لە ڕاستیدا هاندەرن بۆ کاری چاکە. گروپی مۆزیکی BTS بۆ یەکەم جار لە ساڵی ڕابردوودا دەستیان خستە نێو کاری دیپلۆماسییەوە کاتێک لە نەتەوەیەکگرتووەکان دوان و ئاهەنگیان پێشکەش کرد. زۆرێک لە خەڵکان بەهۆی گروپی میوزیکی BTS بە ئاگا هاتن و لە ناکاودا نەوەیەک و هەروەها گوێگرانی لە بواری دیبلۆماسییەتدا بە ئاگا هێنا. جا ئەگەر سەبارەت بێت بە دبلوماسییەت یان مەسەلەی گۆڕانی کەش و هەوا یان سەبارەت بێت بە مەسەلەکانی هەست و سۆز یان نەخۆشی دەروونی بێت. وەک مەسەلەکانی هاوڕەگەزخوازانی نێر و مێ یان مەسەلەی نەژادپەرستی. من پێم وایە گروپی BTS هەستیان کرد بەوەی کە بەرپرسیارێتییەکیان لە ئەستۆدایە، ئەوەش کارێکی گرنگە و زەمینەی نموونەیەکی باش دادەڕێژێت. بەبێ هیچ گومانێک ئەوان گروپێکی مۆزیکی حەوتشاهانەن بە ناوی پۆپ کەی و تۆماری پیشەسازی مۆزیکیان شکاندووە و لە وڵاتی خۆیان هێندە خۆشەویستن بەو ئەندازەی کاربەدەستانی باڵای وڵاتەکەیان بەم دواییانە و بە ئاشکرایانە تاوتوێی ئەو مەسەلەیان کرد کە ئەندامانی ئەم گروپە مۆزیکیە خزمەتکردن لە نێو لەشکری نیشتیمانی وڵاتدا نایانگرێتەوە. Xwaringeha Ukraynî Veselka ku 68 sal in li New Yorkê kar dike ji bo piştgiriya Ukraynayê dest bi helmetekê kir. Ew xwarinên kevneşopiyên Ukraynî nemaze şorba Ukrayniya bi navê Borscht çêdike. Li gor xwediyê wan wê wan ta niha 200,000 dolar kom kirine. Raporta peyamnêrê me li New Yorkê agahîn bêhtir hene. Li bajarê New Yorkê restoraneke Ukraynî ji bo alîkariya Ukraynayê dest bi kampanyayekê kir. Di çarçoveya vê kampanyayê de dahata şorbeya bi navê Borscht ku şorbeyeke Ukraynî ye hemû diçe Ukraynayê. Ev şorbe ji pincarê tê çêkirin û gelek jî navdar e. Bapîrê min ji Ukraynayê hatiye Amerîkayê û di sala 1954 an de dest bi karê vê dukanê kiriye. Lê wê demê ev dukaneke şekir bû. Paşî jî me guhert restorantê. Bapîrê min welatparêz bû. Di salên 1940 an de ji ber dagîrkeriya Rûsyayê xilas dibe. Niha ger bijiyabaya wê ji ber şer niha pir xemgîn baya. Jason dibêje ew xwarin û vexwarinên Ukraynî li vir ji dehan salan zêdetir in çêdikin û restoranta wan li New Yorkê pir tê hezkirin. Ew di restorantê de her tiştî bi xwe çêdikin. Wek mînak, şîrnahiyên Ukraynî, şorbeyên ku bi pincarê tên çêkirin û bi taybetî jî şorbeya bi navê Borscht. Ji destpêka şer û vir ve min biryar da ku ez alîkariyê bidim Ukraynayê. Em li vir şorbeya Borscht çiqas bifirûşin ewqas alîkarî diçe Ukraynayê. Rûniştvanên New Yorkê jî paş ve nasekinin û alîkarî didin vê kampanyayê. Li gor xwediyê restorantê wan heta niha 200,000 dolar ji şorbeyê dahat dest xistine û şandine Ukraynayê. Ez nêzîkî vir dijîm û her tim ji bo piştgiriyê têm vir. Ez hez dikim alîkariyê bidim û çi bi destê min were ez ê bikim. Armanca min ev e ku weke bira û cîran alîkariya hev bikin. Rûniştvaneke din Ben Adams jî dibêje hema bêje her hefte ew tê vir da ku piştgiriyê bide kampanyayê. Ger rêya we bikeve New Yorkê divê hûn jî ji tehma boştê li restoranta bi navê Veselka ku li taxa Manhattanê cih digire binirin. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York. لایەنە سیاسییەکانی ئێراق هێشتا ناکۆکن و ئێراق کەوتووەتە ناو قەیرانێکەوە و هیچ ئاسۆیەک بۆ دەربازبوون لەو قەیرانە هەتاوەکو ئیستا نەهاتووەتە ئاراوە. بۆ زانیاری و گفتوگۆ لەسەر دۆخی هەنووکەیی ئێراق دەڕۆمە لای هاوکارم بەڵێن ساڵح. بەڵێن ئەو کاتەت باش. وەک دەزانی زۆر باس و خواست دەکرێت لەسەر کێشەکانی ئێراق و هۆکارە سەرەکیەکانی ئەم ئاڵۆزیانە دەمەوێت بزانم چین بەڕای ئێوە؟ سپاس بەفراو، ئەڵبەتە کێشەکانی عێراق ئێجگار زۆرن، لە دەستوورەکەی ساڵی 2005 ەوە دەست پێ دەکا، دەڕوا بۆ قەیرانی بێمتمانەیی، دەڕوا بۆ قەیرانی دەستێوەردانی دەرەکی و هەروەها یەکێ لە کێشە هەرە گرنگەکان چەمکی هاوڵاتیبوونە، ڕێبەرانی عێراقی چەندێک بڕوایان بە عێراقیبوونی خۆیان هەیە، بە تایبەتی لە پەیوەندی بە دۆسێی دەستێوەردانی دەرەکیدا، ئەمە کێشەیەکی گرفتە، ڕێبەر زۆربەی ڕێبەرانی عێراق ئەوەندەی لە خزمەتی کارنامەکانی وڵاتانی دراوسێی ئەو وڵاتەدان، هێندە دۆسێی عێراقیبوونی خۆیانیان بەهێند وەرنەگرتووە. بوونی میلیشیاکان لە عێراقدا و بوونی هێزی چەکدار لە دەرەوەی یاسا و لە دەرەوەی دامەزراوە لەشکری و ئاسایشیەکانی عێراقدا، ئەمەش خۆی لە خۆیدا گرفتێکی ترە. ئەو بێمتمانەیی کە ئاماژەمان پێکرد، یانی ئەگەر ئەمڕۆ بە وردی سەیرێکی ناو بواری سیاسی عێراق بکەین دەبینی یانی هیچ دوو لایەن نییە بەیەکەوە تەبا بن، تەنانەت ئەگەر هاوپەیمانێتیش لە نێوانیاندا هەبێ. با ئێمە هەردوو. لایەنی سیاسی عەزم و تەقەدوم هی سوننەکان وەرگرین، لە کاتێکا ئەم ئەم دوو لایەنە عەرەبە سوننە ئاینزایە هاتن ڕێکەوتنیان کرد و هاوپەیمانێتیان ڕاگەیاند و بە وەکو وەکو هاوپەیمانێتیەکی چوونە ناو پەرلەمانەوە، بەڵام لە ئێستادا ئەتوانم بڵێم هەڵوەرینێکی تیادا دەست پێکردووە، نزیکەی دە ئەندام زیاتر لەو هاوپەیمانێتیە کشاونەتەوە لە پەرلەمانی عێراقدا. بە هەمان شێوە دەبینی لەلایەن ئەو ئەو ئەندامە سەربەخۆیانەی کە چوونەتە ناو پەرلەمانەوە، ئەوەی کە بە بزووتنەوەی ئیمتیداد دەناسرێ و ڕەنگدانەوەی خۆپیشاندانەکانی مانگی دەی ساڵی 2019 و چوونەتە ناو پەرلەمانەوە، لەناو ئەمانیشدا کێشە دروست بووە. کێشەکانی عێراق ئێجگار ئێجگار قووڵن و هەر ئەوە نییە کە بڵێیت ئەگەر لایەکی چارەسەر بکرێ لاکەی تریشی ئەبێ، ئەڵبەتە هۆکاری سەرەکی گەڕانەوەی ئەمەش بۆ ئەوەیە لە ساڵی 2003 و پاش ڕووخانی دیکتاتۆریەتی سەدام حسین هەرچی کێشەیەک لە عێراقدا هەبووە لە بری ئەوەی هەوڵ بدرێ چارەسەرێکی ڕاستەقینە و یەکلاکەرەوە بکرێ، نەخێر بە پێچەوانەوە پینۆپەڕۆ کراوە و یاخود بە کێشەیەکی تر بەردێک خراوەتە سەر کێشەکانی باشە پێشوو. بەڵێ دەمەوێت بزانم کاریگەرییەکانی دابەشبوونی ماڵی شیعە چەند ئەتوانێت لەسەر تەواوی ڕەوشی با بڵێین سیاسی ئێراق کاریگەری هەبێت؟ لە ساڵی 2003 وە هەتا ئێستا هێندەی ئەوەی کە ماڵی شیعە پەرتەوازە و شپرزەیە هەرگیز وەکو وەکو ئەم ئەم کاتە نەبووە کە تیایدا بووین. بێگومان کاریگەرییەکی ئێجگار ئێجگار گەورەی دەبێ، چونکە بۆ خۆت دەزانی شیعەکان 60% ی دانیشتوانی عێراق پێک دەهێنن و نوێنەرەکانیشیان لە پەرلەماندا زۆرترین یانی زۆربەی کورسییەکانی پەرلەمانی عێراق هی شیعەکانە. شیعەکان دەبێ سەرەک وەزیر بە پێی ڕێککەوتنەکانی پێشوو کە مۆر کراوە پۆستی سەرەک وەزیر بۆ شیعە بێ، سەرۆکی پەرلەمان بۆ سوننە بێ، سەرۆکی عێراق بۆ بۆ کورد بێ. شیعەکان هەتا ئێستاش ئەوا نزیکەی هەشت مانگ بەسەر هەڵبژاردنەکەی مانگی دەی عێراقدا تێپەر دەبێ، هەتا ئێستا نەیانتوانیوە بگەنە خاڵێکی هاوبەش تەنها لەسەر ئەوەی کە بڵێین سەرەک وەزیرێک دەستنیشان بکەن، هەر ڕۆژە و جۆرە هەواڵێک بڵاو دەبێتەوە. ئەمە بێجگە لەوەی کە شیعەکان دابەشبوونە هەرە گەورەکەیان ئێستا هەندێکیان دەڕۆن بەرەو ولایەتی فەقیە لە ئێراندا و هەندێکیشیان دەیانەوێ لە ڕێی نەتەوەپەرستی یاخۆ ناشناڵیزمی خۆیانەوە وەکو لایەنەکەی موقتەدا سەدر لە ناو عێراقدا بمێننەوە و دوور بن لە هەموو دەستێوەردانێکی مەرجەعەکانی کۆماری ئیسلامی ئێران بە تایبەتی. باشە بەڵێن کورد دەتوانێت تا چەند ڕۆڵی هەبێ لە چارەسەرکردنی قەیرانەکانی با بڵێین ئێراقدا؟ کورد پێشتر ڕۆڵی هەبووە، کورد پێشتر بڕیاردەر بووە لە عێراقدا، کورد پێشتر لە عێراقدا یەکلاکەرەوە بووە، تەنانەت بەفراوە ئێمە گەر بگەڕێینەوە چەند ساڵێ لەمەوبەر کورد توانای ئەوەی هەبوو سەرەک وەزیر لە پۆستەکەی خۆی لابدا، بەڵام ئایا ئێستا ماوە بەم بەم شێوەیە ئەم هێز و توانایەی هەیە؟ ئەو پەرتەوازەییەی کە لە ناو کوردا ئەمڕۆ هەیە ئەوە وای کردووە کاریگەرییەکی ئەوتۆیان نەمێنێ لە لە بەغدادا. بێجگە لەوە یەکێ لە کێشە هەرە گرنگەکانیان ئەوەیە کە نەیانتوانیوە تەنانەت ببنە خاوەنی گوتارێکی هاوبەش وێڕای هەموو ناکۆکی و جیاوازییە سیاسییەکانی خۆیان لە هەولێر، بەڵام نەیانتوانیوە بە گوتارێکی هاوبەشەوە بچنە بەغدا. باشە موقتەدا سەدر دەتوانێ وەک فریادڕەسێک با بڵێین یارمەتیدەر بێت بۆ دەربازبوونی ئێراق لەو قەیرانەی کە تێکەوتووە، بەو پێیەی کە وەک دەزانی زۆرترین کورسییەکانی پەرلەمانی هەیە؟ زۆرترین کورسیەکانی پەرلەمانی هەیە بەڵێ، بەڵام ئەوە نییە بڵێی زۆرینەیەکی ڕەها بێ کە بتوانێ حکوومەت پێک بێنێ. موقتەدا سەدر یەکێکە لە مشتومڕترین کەسایەتیە سیاسیەکانی عێراق، یانی دنیایە مشتومڕی لەسەرە. لەبیرمان نەچێ ڕاستە زۆرینەی پەرلەمانی بەدەست هێناوە، بەڵام لە دوای ساڵی 2003 وە هێزە میلیشیاییەکان لە عێراقدا لەسەر دەستی موقتەدا سەدر دروست بوو. خاوەنی گوتارێکی عەرەبی نەتەوەییانەیە لەگەڵ پاراستنی هەموو کلتور و بیروباوەڕەکانی شیعە ئایینزاکاندا. ئێمە پێشتر گوێمان لە موقتەدا سەدر بووە، بۆ نموونە لەسەر دۆسێی پێشمەرگە ئەو بە بەشێک لە لەشکری عێراق دایان دەنێت و و جیایان ناکاتەوە لەو لەو بابەتە. موقتەدا سەدر بڕوای بەوەیە کە عێراق یەکپارچەیە لە زاخۆوە بۆ بۆ فاو. بەڵێ. باشە بەڵێن زۆر سپاس بۆ ئامادەبوونت. هاوکارم بەڵێن ساڵحمان لەگەڵ بوو لە ناوەندی هەواڵی دەنگی ئەمریکاوە. زایەڵی داهێنان بەرنامەیەکی فەرهەنگی و هونەری بەشی کوردی دەنگی ئەمریکایە. من ئاسۆ جەبار لە واشنتن دی سیەوە هەر دوو هەفتە جارێک دەبمە میوانی ماڵەکانتان. لەگەڵمان بن. Bîner hêja bi vê raportê em digihînin dawiya Kurd Connection a îro ta roja yekşemê. Silav û rêzên hemî hevkarên Dengê Amerîka û min Salih Demîcer û hevkara min Befra û Nûrî ji bo we her bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewer bin.